Xelkê bajarê Çilaxa derbarê hilweşandina rewşên jiyanî û xizmetguzarî de bi çalakiyan nerazîbûnên xwe tînin ziman. Xelkê bajêr bang li aliyên eleqedar kir ku bi erkên xwe re bin çareseriyeke guncaw û bi lez ji bo pirsgirêkên jiyanî û xizmetguzarî peyda bikin. Hinek metalbê me hene bo mesela kehrebê, nan, xedematê, belediyê, bi rastî belediya me gelekî sifir e. Ti awayî narabe, ne paqijiyê dike. Mesela nan cih e îro her roj ard din roj ne nadin. Em hemû rojê çin nanê siyahî dikirin sed hezarî têra me nake. Wezî meîşî gelekî zehmet e. Ha li hemû bajarî dî kehrebe heye. Çima li bes çelexe tenê û ne texlî? Dixwazim vê meseleyê fêm bikim. Yanî çima bes çelexe kirine texlî? Bê me ava, nana, kehrebeya, rojekê ard heye di duwa nîna, nanê me tê komîna, nanê me nayê xwarin. Nanê me nayê xwarin. Em em yanî heywan hey keyo nanê we were nanê me em ê dina em ê dina heywana go heywana xwar ji xwe te em ê ka belediya me ka hemû aliyatê belediya me ka kehreba me av sûka dolar û şantaj û gav û rê wana hîla em em nema zanin em çi bikin em diçine kîjan sûkê Em perê xwe dibin, perê xwe dibin, pera ji dest me nagirin. Yaxî dolar min re nîne, şamkaş min re nîne. Perê min in, ez nikarim ez pakêtekê bikim.